Ew jî li ser îmam e, îman. Çunkî qed eflehel mu'minûn. Xweda dibêjî îman însanê îman însanê îmandar efleha yanî li agirê cehennemê dê necat be. Bes nabêjî qed eflehel muslimûn. Çunkî ferqê heye li beyna bisulman e û ferqê heye li beyna îmandar e. Qalet el arabu Amenna. Hindek Ereb hatin kelime şehadeynan û gotin em bûne îmandar. Xwedayê li tebeqê heftê esmanî. Cibrîl hinara xarê got ya Resulullah bêje wane ew tazê dibûye bisulman. Ew nebûne îmandar. Îman tişteke dest hemû kes nakevît. Eger sahib îmandar îman be li belayê wê dünyayê dê necat be. Sahib îman be li ezaba qebrê dê necat be. Kelîme şehadeyê deyîne li qebrê û kî te dipirsin men Rabbuke dê zane. Ve her wiha li roja heşrê 50,000 sal li ber hetawê îmanê îman însanê îmandar 50,000 sal di nav awa kelîdaniye 50,000 sal ku roj nêzîk e. İlla Ve 50,000 paş û hingî jî mumkîn e her sual jî lê neyê te kirin bê sual û çiwa bi te biheştî. Û zor asan e bibîya îmandar. Berê xwe bidê. Du sê nuqtek taze min nivîsîn çito bibîya îmandar û çito jî dê şê îmana xwe li dest bidey. Ve lêre Xudayê Tebareke ve Teala li Qur'anê dibêjî Şehid Allahu innehu la ilaha illa hu vel melaiketu ve ulul ilm. Xuda dibêjî ez şahidiyê dem ku hîç xudayek niye bes ez. Û her wiha melaiket şahidiyê den. Ku ez Xuda me çi Xudayê dî niye. Ve ulul ilm behsê min û te ye ew ê ku zanist. İnsanê bê ilm nizanî dibê bite sahib îman. Ew ê baş bizane. İnsanê bê ilm zor cum'a nayê te mizgewtê. Nayê te cum'ê. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjît men gabe thalathe cum'a kutibe minel münafiqin. Her kes sê cum'a li jiyana xwe dest bide bê hecetekî şer'î dê münafık li qeleme hête dan. Heceta şer'î çi ye? Eger dünya sar bû, eger nexweş bûy, mindal li ser niye, jinê li ser niye, misafirê li ser niye. Ew ê dî hemû li ser. Sê cum'e li jiyana xwe me hemiya li dest dayî. Bes hemû dê bêjin ya Rabbi Xuda cum'e heqê te ye me tobe ye. Tu zane ew şiwanê li be heywan e. Şîrê wê merê ew ê ew ê deqê heram e. Ew ê li be dukanê ew saetê tiştekî bifiroşe heram e. Çünkü Xuda Xudayê Tebareke Teala tenha niwêje ya, ya xutbê dibêjîtin fes'ew ila zikrillah. Eger bang dan ecele herne niwêje. Felber hindê însanê îmandar çi cara cum'a xwe dest nade îlla hezetekî şer'î nebît. Fe ewê ku xutba xwe dest bide bawer ke debîl îmana xwe hişyar bît. Ve me hemiyan li dest dane bes muhawele bikin li dest neden birayne. Ulul ilm Xuda şahidiyet den ku Xuda yeke û bê şerîk e û melaîket şahidiyet den û ehlil ilm ewê ku zanist. Bê zanist tu nizane ew ro tu dê li mala xwe çiye derê ew şola tu dike helal e yan heram e. Zor muhim e. Berê xwe bidê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem paş û hemû nûêja spê da. Hadîs tu got tu got Allahumma inni es'eluke ilmen nafi'an ve rizqan tayyiben ve amelen muteqabbela. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dawa ilmekî kir ilmekî fayde. Hemû spêda paş û nûêja spêdê. Ew ê duayê bi xwe li ber kin ya cemaet ya cemaeta Musulmana. Paşê ilmi tu got Allahumma inni es'elu ilmen nafi'an ve rizqan tayyiban rizqekî helal bi nisîbê min bike ya Rab ve amelen muteqabbela û her şolekî ez bikem ya Rabbî tu li me qebûl key. Eger bê ilm, bê zanist tu nizane ew şola tu dikê ew ro helal e yan heram e. Tu nizane ew ro ew nûêjê ku tu dikey, ew taetê ku tu dikey aya Xuda dê li te wergirît yan ne. Li ber hindê zor zarûrî ye çi caran wêja xwe bêr dest neden ew ê ku ilm lali nîne. Nûêja cim'ê ilmekî mezin e bo bisulmana. Nûêja xutbê wekî tu çûye derê fikra te li mizgewtê lûlay lûlay nebît, fikra te li Xwedayê nik Xwedayê tebareke teala bît. Çûye malê ew xutbê bo xêzana xwe jî bo aîla xwe jî bêje, çunkî ewan xutbe li ser niye da çi car bîra te neste. Li ber hindê nuqta yekem eger tu bibîye sahib îman debî tu biçe fêre zanist be. Paşî yanî debî tu başa zor tiştê heye ku tu yanî bibîye sahib îman. Noke dê behsê wan ke. Xudayê tebareke teala dibêjît inne fi xelqi semawati wal ard ve ihtilafil leyli wen nehar. Xuda dibêjît aya hîn fikirê nakene we. Li erd û esmana ew erde hindek cê çiyan e, hindek cê rast e, ew erde ku hatiye danan. Sebeba hindê çi ye? Fikir nakey we ew roja eger ew roj sîber me neba, Xuday sîber neba neşiyer malê xwe biçiye derê bi wê germayê. Fikirê li hindê bikenewa ku ni'meta Xuday. Sahib îman dê fikirê li wa tişta ketewa. Sahib îman wekî tu çûye li piş awînê rawestay dê berê xwe deye çawê xwe. Hemû dinya bên, hemû dixtor û hemû alim bên neşên çawekî bo te çêkin. Berê xwe bide xelqê xwe. Xudayê lêre du çawê daye te. Difin, dew, guh, her çar jî av lê têt, her yek jî tamekî heye. Pêş ew ê raweste, li xwe bipirse, ka hê bizane tu çî ew e, çito ew tu hatiye xeliqkirin, çito tu hatiye çêkirin. Li ber hindê zor zarûrî ye mirov di xelqê Xwedê ew ê dî biketin. Berê xwe bidê bê çi dara sêwek, dara horaq. Ew dare dê berekê de. Li wê darê sêweke çend new'a sêwê te heyek ji tamekê te. Ewe tefekkur fi wehdaniyeta Xwedê ye. Îman jî weto ye. Eto evê sêwê da avê nedeyê dê hişik bît. Îmana xwe jî eger tu hemû rojê berê eger Qur'anê nizane bira guhê xwe bide Qur'anê. Ayetek te zan lê ew ê dî bûy werene kesekî bipirse erê ew ayete çi dibêjît. Eger te Qur'an têgehiştî tu dê bê sahibî îman. Felber hindê dara îmanê spêdê hest bikî hestaya we şola te ewe bît ewwel car dara îmanê sto dê av dey. Çi berek pê we bêt. Berê wê li ezaba qebrê dê necat te necat det. Li 50,000 salê li meha tawê dê te necat det, dê te biheştê bê sual û cewab. Ewe ye berê dara îmanê. Fewesiyeta min li min, paşî li hingo hemiya, dara îmanê hişik neken bikene xatra Xwedayî. Rica min ew e, wellahî min pê xweş e em heme pêk ve biçîne biheştê. Paşî nuqta duwê ku tu bişê îmana xwe bi quwet key el emelu salih. Emel salih ewel tişt nûêja spêdê ye li emelê li çake kirin çake çi ye ewel ca nûêja spêdê ye. Nûêj e. Nûêj li hemû tiştekî mezintir e. Çunkî kabrayê jina neke nûêj kafir e. Neşê bêje Xwedê lê xweş bî. Li ber hindê emel salih wel nûêja jî hemiya giringtir nûêja spêdê ye. Çunkî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjî eger te kesek dî nûêja spêdê hate mizgewtê feşhedû lehu bil îman. İlla îmandar dê şêd nûêja spêdê biçîte mizgewtê. Ew ê dî hin gunahê ser betaniyê wan ya ser lihêfa wan heye neşên li ser xwe bawên û bêne mizgewtê. Mişkîla wan ew ye. Îman niye. Eger îman hebî pêş melay dê li mizgewtê be. Musulman e. Îca Xweda bizanî li qebr û li 50,000 sal û li hesabê dê çi bi serê. Berê xwe bidê li emel salih as-sawm. Rasta rojî ser te wacib in. Ma çi ye eger tu roja duşemî, pêşemî ya duşemî ya pêşemî bi rojî be? Rojî dê te li Xwedê nêzîk e. Bike adet li mala xwe. Mala xwe bike malekî îmandar. Em ên hemca piçûkê xwe li kiçkeyê min gotê berê xwe bidê şev û roj bongo şol dikem. Zehmetê dikêşim. Min pê em lêre pêk weynê li wê dinyayê min pê xweş e li axiretê jî pêk were. Bes hindê yarmetiya min bide. Çi ye? Aîla xwe eleqe rojekî hemû aîle bi rojî bêt. Da îman bête wê malê, da belayket, melayket û bereket bêne wê malê. Bes roja qiyametê gileyê li Xwedê neken ha. Çunkî roj rojiya ku tu bi rojî bi ku ew rojê dê îmanê bo te peyda ket, padaşta wê diyar niye. Padaşta wê roja qiyametê zozana Xweda çi bo te amadan kiriye. Bikene adet birayne, bila gerim bît, bila ewê dî bît. Ewe yani paşî yadî bi min bît, ewê pê bikirê nesta hecê zulmekî zor li xwe diket. Çunkî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bê el hecc mebrûr cezaehu cenne. Heca te eger tu çû heca te qebûl e hewa ku taze dayika xwe bî û padaşte wê biheşte bê sualê cû. Birayê min çavê te lê nebî dê merib û biçûkê xwe hêle dê parê xwe hêle dê trumbêlê hêle Xwedê wekî tu mir îhtîmale deremekê bo te neke nexêr. Ez li mizgewtekê bûm yekê got Axa eme mizgewta me teqrîben du sê defter dê lê çin debî nojen keyna wez'ê wê zor xirab e. Bi xêra bavê xwe. Got bi xêra bavê xwe misteşfayê bo min bi cê hêlayê çend xaniyê bi cê hêlane çend trumbêl çend pare bo bo xwe nedikir. Ba Xuda yek filisî bo nakeve xêr. Wellahî piçûkê te jî we bêjne te heqê wan e çunkî paşê tu mirê ew mala malê piçûkê te ye. Fikrê li xwe bikenewe, navê xwe binûsin, beşqim Xwedayê Tebareke Teala hingo gaz kete mala xwe û biçine hecê. Berê xwe bidê ewe tiştane ege mirov bike, mirov dê îmanê peyda ke. Baya hindek tiştên te ege tu bikey dê îman heb. Îmana te namînît, hedê biye sifir. Yek ewel tişt xefle. Xol gêlidan. Dê yalla dê mizgewt dê nûja xwe paşî kem dê yalla dê nûja xwe qela kem awa dê yalla nizanim çi wellahî kure ba ew ê şolê jî tewaw kem ba ew ê îşê jî bikem xefle xo xol xol gêlidan bi kurdî bêjî li dîne ewa musîbetekî gewre ye ew ê wê şol ew ê xefle bîtin ew ê xo li gêlid de li zikrê xwedê ew eslen musîbet e. Kes şahidiya îmanê bo nade. Ya dîke bira ew ê dî dûr dûrbûn li zikrê Xwedê. Ew ro çend cara te gotiye Estağfirullah el-azim ve etubu ileyh. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sed cara got rojê Estağfirullah el-azim ve etubu ileyh. Çend cara te gotiye da biye sahib îman. Eger te sed cara negot bît îmana te binî sifra. Zane çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gotiye. Çend car te gotiye Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Eger te hezar cara negotibî tu gafilî. İmana te bizire. Elleqel sed cara bêje la ilah Allahümme salli ala Muhammed. Allah Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Da bereket kevte imana te. Ew ê ewe nekirbîtin ew zererê li îmana xwe de. Berê xwe bidê ya dî şeytan li xwe dûr nekin, bibine dostê şeytanê. Ew ê spêdê ranebîtewe bo nûêja spêdê fehwe fî zimmetî şeytan. Ew ê rabîtewe nûêja spêdê û piçûkê xwe raketewe mala xwe raketewe fehwe fî zimillah fî zimmetillah. Ew emanetî Xwedê ye. Û egê ranebûwe ew jî emanetî şeytan ye. Ve muhawele bikin şeytanê li xwe dûr bêxin, yek bi zikrê Xwedê, yek bi îstîxfarê, yek bi selewat ale nebî, yek nûêjê di xwe werine mizgewtê. Nehê mizgewtê Xwedê nayê te mala te. Yanî bereketa Xwedê nayê te mala te, şeytan dê te mala te. Meselen yek li tiştê zor giring ew rojane ez ê dibînim ew îş pare xirkirina we bo Xezze. Be şeytane hindek wekîlêt xwe, hindek kur û kiçêt şeytane yê ber bûyne kure dê bo deyne Xezze, eme Kurdîn, eme muhtacîn, ewe nizanim çi ye. Hengo haga lû şeytane nebî. Ewe kurêt şeytani ne, ewe kiçêt şeytani ne, ewe ne'letî ne. Çunkî eme Kurd zor me nexweşiyê dîte. Wekî em dibênîn yek di nexweşiya daye dilê me têşît. Ba wellahî eger xwe ciwa jî yekê zulm lê kiriba ez da bêjim bira bo biçûkê ciwa parê xirkê nava ba nemirin. Xeze kabra hendî hafiz Quran li Xezeyê heye li çi cihaniye. Hindî nûêjker li Xezeyê heye çi cihaniye. Hindî îmandar li Xezzeyê her li çi cêyan niye. Mumkîn e cihê li hemiya meztir bo ehlî Xezzeyê bin înşeallah li biheştê. Fe eger ew ro te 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 tiştek kire xêr yekî ne'letî hat Were dê çi te Xezze Felestîniya wextê xwe dijî me bû nizanim çi bira tu nadeye Felestîniya tu nadeye Xezzeyê tu yê deye Xwedê. Carekê li Ustralya min xutbe da. Paş û xutbe pîremêrek, du sê car ji min ê got, pîremêrek hat, got ya şex nêja esrê lêrê min gotê aha. Got dihê me nek. Hat, min çim got cemaetê çayekî bo bînin, min gotê kerem ke, got ez ê hatim min nasihet kir. Dilê xwe da min got baba, e tu li me hemiya dewlementirî lêre. 3000 kes bes bo te şol dike. Ridîna te lêre. Umrê te 80 sal. Tu hatim ez got erê wala. Min gotê berê xwe bidê yek nasihet roja ku tu miri eger te li hesaba Xwedê zêde pare te hebû xêr te hebû çakî te hebû hesaba Xwedê li ewê te dû xwe hêlay dê bijî ya Rebî Xweda ez zor şikir. Eger te li hesaba Xwedê kêm danabît û lêre li dinyayê te zor hêlabît Dê pareya. Rabbi irciun, Rabbi irciun. Xuda min biba min biba da yek xêrê bikim. Ew ê tu ew ro tu deye Xezzeyê birayê musulman li Xezzeyê ew ê dêsta hesaba Xudê de. Meşol pê niye kabra Ereb e, Ereb niye, çi ye, çi niye. Bes ew ro piçûkê li birsa dibirin. Ve goyê xwe nedene wan e. Yekê ew duh min risalek bo serok ew risale milletê me ez zanim îdî gireyel te nakem parey tu nêrine xezey tu çine hecê tu kure axir hey neeleta Xwedê li te bît e te çi şol bi xelki daye tu bo xwe nehnêre fe ewane me got ewane şerîkit şeytanê ne. Muhawele nekin çi cara şerîkekî şeytan e te li ser rê bibetin. Çunkî dê zererê key. Nuqta duê ku îmana me îmana me pê tête xarê ku nabîne sahib îman dinya girtina dinyayê bi quwet. Girtina dinyayê bi quwet. Yani dê çil bewê hetawê li şola xwe ya li tekstî hajotinê ya li nav zeviyê saeta dê ber rojê bi bes nahê 5 deqa nûja sibê dê li mizgewtê bikî. Ka îman? Dixwazim ez bêjime te îmandar, bi Xwedê nabêjim. Felber hindê mihale bikin dînê xwe bi dinya xwe neden. Dinya xwe bikene qurbanê dînê xwe. Çunkî bes dîn dê fayda hin guhêt, eger sibey ew wextey yek li mel qebristanê bît, bes ew dîne dê bikar hêt. Faydey niye. Paşî ewlad. Yani fikir neke ez dê çi bo welat ewladê xwe hêlim. Xuda rizqê ewladê te dê det. Tu çi dê bo xwe kê dê ge xwe beye biheştê sibeye ge mirî. Ewladê te Xwedê dê rizqê wan det. Felber hindê malê xwe mihawele bike bi derziyê tu malê helal bigerî. Wellahî yê hey şew nûêja dike, pênc ferze li mizgewtê, wellahî çend xêra dike, mumkîn e 20 leyletul qedr qismet bin, roja qiyametê dê hêt muflis. Heqê we yê xar e, xeybeta we yê kirê, behsê we yê kirê, behsê berê xwe da şerefa ew ê ew, ew ê dî. Her kes dihê dê li xêrê to bet. Dê li xêrê to bet, çi xêr namîne, dê bîte muflis. Fe roja qiyametê mihale bike muflis nebe. Malê te ya piçûkê te wel te neke ku tu îmana xwe li dest bidey. Ya ya dî ku ez dixwazim bêjim li hemiyê mumkîne giringtir bît. Ya ma sahib îman, îmana xwe li dest dayne bi wasiteyê dostekî xirab. Yê hey dostê wî yê fêre cigare kir. 80 dersed xelkê êde ez zanim hingê fêre cigare bûne dostê hin goye. Ew dost jî nizanîn eger sibey te seretan girt wê cigarê tu qetl nefs yani weko te xwe kuştin û ew qetil jî bo kesî ewî ku tu fêre cigare kirin. Mala te xirab kir, mala xwe jî dana serî. El meru ala dînî xelîlîhî. Her kes li ser dînê dostê xwe. Li Ewropa şo mihale bike, dosta kesekî bike ehlê Xwedê bît. Ehlê mizgewtê bît. Bêşte te cigara nekêşe bo siheta te, bo pa, bo berîka te, bo dînê te baş nîye. Were alkoholê bi cê bêle nek. Kes kes li xwe neçûye dukanê û meşrûb kirîbî. Îlla dostekî wê meşrûbê daye. Berber hindê do el meru ala dînî xelîlîhî. Tu dostatiya kê bikey tu dê wekî wê lê. Dostekê bo xwe peyda ke ku roja qiyametê di hewara te bêt. Gaziya te bêt. Xutba me bila dirêjtir nebît du kelîma dê bo bêjim. Roja qiyametê wekî hesab xilas bû kabra diste cehennemê. Dostê wê dihêt li biheştê dê lê geriyê ew e dostê baş ha te cehennemê bîn te derê. Dostekî ho peyda ke li noke paşwa. Dostatiya hemû kesan neke. Dê çî te biheştê dê bêjî ya Rabbî kanê dostê min filanî? Dê bêjî o paşo te şolê xirab kirin, gunah zor kirin, ê cehennemê. Ata Kur'anê se. Dê bêjî ya Rabbil Alemîn ez lezetê li biheştê nabem bê dostê xwe ya Allah. Dê he parê te wa hindî Xuda dê bêjtê ho kir ho kir ew he dê bêjî ya Rabbî ez lezetê li biheştê nabem bê dostê xwe. Dê gaz kene melaiketa herin filan kurê filan li biheşt li cehennemê bîne derê. Melaiket dê gaz ken filan kurê filan were tu şefaet dê çê derê. Ehlê cehennemê dibêjin kê şefaet bo te kir? Bavê te şehîd bû, dayika te şehîd bû, te nûê zor dikirin. Kê şefaet bo te kir? Bêjê wellahî dostekî min hebû li dinyayê. Pêş min ço emra em bi emrê Xwedê min min dîn hêla. Min wekî cara nekir ew şefaet bo min Xwedê kir. Ehlê cehennemê dê giriyên û rondikê wan jî dê xîn hête xarê li batî rondika. Ma lena min sedîqîn hemîm dê gasken xozî me jî dostekî baş girtiba li wê dinyayê. Ma lena min şafiîn bo me dostekî baş nekir ku ew ro şefaetê bo me biket. Fe ewê dostê xirab bît ew li îmanê sifr e. Dostekî peyda ke harîkariya te biket îmana te bi quwet ket. Aqulu qewlî hada estağfirullah li ve lekum ve lisair muslimîn estağfiruhu innehu.